Sîpan tu bi xêrê hatiye. Xêra Xwedê li te be rehmet lê bavê te bin mamosta. Belê. Sîpan rastî jî yê go niha te bibîn û ê bêje Sîpan li çeperên şer e. Niha em dixwazin cê te nas bikim. Tu li kîjan bajarê Elmanyayê? Mamoste ez li Elmanya dijîm. Tu li Elmanya li kîjan bajarî yî? Sîpan Sîpan Dengê me mamoste. Belê, tu li Elmanya li kîjan bajarê dijî? Ev çend salê te tu çûyî Elmanya? Ez li Elmanya li bajarê Bochum ev sê salê min li Elmanya me. Belê. Sîpan tu ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Ez ji Rojavayê Kurdistanê min ji bajarê Hesekê me. Belê. Gelek spas. Sîpan rastî jî niha em dixwazin îca tu behsa kar û xebatê xwe yê li wê dekê bike. Tu çi karî dike? Hedefa te ji van çêkirina vîdyên ku tu li ser Instagram û sosyal medya belav dike çi ye? Mamoste bi rastî karê min sosyal medya ez vîdyohatê bi kurdî çêdikim wek dibêje komîdî bi zimanê kurdî bi zimanê dayikê û dema ku êrîş hat ser Rojava jî em gelekî em esirîn di vî tiştî anî kê dû wê çaxê jî me pêşgirtiya Rojava kir tiştê ku bi dest me derket me moralê me moralê miletê xwe bilind dikir me alîkarî bi wan dikir me pêşgirtiya wan kir. Belê. Sîpan herî dawî te çima ev ev hilbijart? Yanî çi hişt ku vê riya han hilbijêri ji xwe re? Tu bi kê bandor bû? Çi şexsiyatê wilo ku gibala te kişandin? Bi rastî mamoste Bavê Teyar bû qudwek ji me re, rehma Xwedê lê bi şehîd Bavê Teyar. Dema ku ez biçûçik bûm ez gelekî li ber vîdî wî dimam, tiştî wî dimam, kêfa min gelekî jêr dihat û Bavê Teyar timî di dilê me de ye. Rastî şehîd ketî bes herdem di dilê me de ye Bavê Teyar û ew bû qudwakî ji me re ku wexta wek dibêjî kêfek xist dilê miletê xwe de, xist dilê kurdê xwe de. Em jî dixwazin ser vê riya hanîkê bimeşin ku em kêfekê têxin dilê milet de, kêfekê têxin dilê malbatê xwe de û zaroka de. Belê. Sîpan niha em bên ser meseleya zimanê Kurdî. Tu li wê dekê te tu fêrî zimanekî din bûyî li Ewropa yan jî çima tu bûyî zimanê din çênake? Çima te bêtir tu bi zimanê Kurdî vîdyoyên xwe çêdike? Belê rast mamoste ez fêrî zimanê Elmanî bûme lê zimanê me nasnama me ye û gelek jê li Kurd li Ewropa hene bi Kurdî nizanin ji ber ku malbatê wan bi Elmanî bi wan diştexile bi Îngilîzî bi wan diştexile bi Ewropa hemî ez dibêjim. Ji ber wisa ez dixwazim timî vîdyohatê xwe bi Kurdî çêkim wek dibêje Zimanê me nasnama me ye. Adet û kevnşopînê xwe bi pêş xin. Wek min ji te re got bavê Teyar jî qudwakî ji me re bû. Ji ber ku bavê Teyar jî dixwest timî pêş xelkê ke ino Kurdî heye, zimanê Kurdî heye, adet û teqalîdê me hene û ji van tiştan. Belê. Sîpa niha di demê pêş de tiştek wisa di serê te de heye yanî weka proje weke meşrû di serê te de heye ku tu bike di rojên pêş de? Belê mamoste heye. Yanî ji vîdyan zêdetir dixwazî weke grûpekê ji xwe çêke çend ciwanên Kurd wisa li hev kom bibin bêtir tu bi bandor bibe bêtir tu vîdyên te hebin sketchê te hebin heta em dikarin bêjin me serhiyatin kin wisa te çê bike. Li vê dekê hebkî zehmet e li Ewropa ji ber ku jiyan li vê dekê jî zehmet e bi rastî. Ez gelekî dixwazim ku ez jî grûpekê çêkim û em tiştî xweş çêkin lê min biborîn zehmet e û ez bi tena xwe me vîdyo xwe giştî çêdikim. Lê demê pêş de înşallah. Çima zehmet e li li Ewropayê? Gelek kes dibêjin Ewropa cihê herî vekirî ji monakê tu êdî hêza xwe pêş bixîne yan jî derfetê di nava destê te de peyda dike ji monakê tu pîşeyê xwe êdî bi kar bîne û berfireh bike. Çima tu vê gotina han dibêje yanî li Ewropa çi zehmet e? Mamoste bi rastî gelekî jî zehmet ji ber ku îro ez li Ewropa me. Gelek hevalên me hene ew jî vî karê anî kevmar dikin, vîdeo çêdikin lê dûrî dûrî hev in. Xwendin li vir heye, îş li vir heye, valabûn tune ye. Yanî di hefteyê de rojekê ya du roja valabûn heye ew jî tê malbata xwe bibîne, tê hevalê xwe bibîne, tê bi hevalê xwe re derkeve û roja te xelas dibe. Belê. Sîpan em werin ser balê bikişînin ser meseleya te û sosyal medya. Heta kîjan astê te çalakê te bihêz li ser asta sosyal medya heger hinek e-mailê te mesela em bêjin hezir bikin bigirin tê bikarî bi vegerîne ev meseleya bi vî rengî yanî gelek henin mesela dibînin ku hinek ciwanên Kurd çalak in li ser sosyal medya e-mailê wan yekser digirin. Tê bikarî bi xwe ji wê yekê rizgar bike? Belê rast mamosta ez piştî bi mir çêbûyî jî e-mailê min yê Instagram gelekî xurt e. Ez karim ji te re bêjim gelek cara hat girtin lê min vegerand ji ber ku ez gelekî bi vî tiştî anî kir kar dikim ez yanî zehmet e-mailê min zû bi zû here. Belê. Û e-mailê wexta here jî ez karim e-mailekî neh vekim û ew hezkirinê me ê ku ji me hez dikin em karin dîsa wan bînin. Belê. Yanî ne Sîpan zehmet ve. em bên ser mesela e-mail careke din. Yanî niha ciwanên ku li Ewropayê dijîn yanî tu çi bangê tu çi rîsalê diwa ku heger bikin Yanî gelek gotinên henin rastî jî weke gotinên sorkirin û tehrîdên em dibêjin li Sûriyê niha pêş ketinin. Gelek e-mail henin xerabiyê dikin. Yanî armanca wan ne avakirina aştiyê di navbera pêkhateyan de ne. Her tiştê heyî êdî dixwazin xera bikin şer derxînin. Tê tu dikare van e-mailan bigire tiştekî bi vî rengî tu bike? Yanî hêza te heye. Hêza min heye belê mamoste. Gelek wek dibêjî gelek pêşgirtiyê me hene, gelek şopînerê me hene. Dema wexta êrîş hat ser Rojava, gelek tehrîz kir ser Rojava, ser Kurda. Em û min dişand ser grûpa xwe, min digot ino vê e-mailê anî kê îblax bikin, îblax dikirin û dihat girtin. Ev kesên ku xerabî dikirin, ev kesên ku vîdyohatê tehrîzê dadixistin ser Kurda, me wê çaxanîkê ji grûpa xwe çan min digot no bilax bikin vî mêryanîkê, grûpa min jî pişta min girtin, saeta wan xweş bi, me karekî baş bi hev dûr kir. Belê. Sîpan wekî din em bên ser meseleya pereyan. Tê ti pereyan ji vî karê han qezenc dike ev mesela sosyal medya? Belê mamosta reklama. Yani tu reklama ji hinekar çê dike, ji hin aliyan re. Dema ku reklamekî hinek bixwazin, ev jî karê min e mamoste, îşê min e veya û pê jî rizqê min e. Ez reklamekê jê re çêdikim bi perê xwe. Dema Bes gelek cara jî min çêkiriye ji Kurdê me re me gelek pişta Kurdê xwe gelekî girt bê tiştik ji ber ku ev jî wek tu bêjî ji me tê xwestin em pişta Kurdê xwe bigirin û do pêr jî min vîdeo parve kir ser cim xwe ser Instagram min got ez pişta her Kurdî digirim li ser sosyal medyayê alîkariya her kesî dikim çi kesekî ku rûpelê wan hat girtin ez piştgirtiya wan dikim. Û dîsa jî me hêdî hêdî rûpelê wan mezin bikin û dîsa jî dibêjim çi kesekî dixwaze têkev sosyal medya de demekê bixwaze ez hazir im, ez di xizmeta gişa de me û ez piştgirtiya gişa bikim. Belê. Sîpan wekî din yani em dixwazin bêtir behsa te û mesela jiyana te li wir bikin. Li wê dekê te behsa jiyanê kir te got zehmet e. Gelek henin rastî jî derfet di nava destê we de henin. Lê ti piştgirî wek te em bêjin nakin. Yanî niha ê te kêm zêde em dikarin bêjin ti piştgiriyekê li gorî hêza xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê dike. Lê gelek kes henin ne çalak in. Mirov dikare çawa çalak bibe li Ewropa? Yanî tu bêtir meselê nas dikin. Niha tu li wir dijî tu qanûnê wan nas dike, tu meselen sê salê te tu li wir baş dimayî. Yanî gereke her Kurdek çawa çalak be heta gi Kurdbûna xwe isbat bike û piştgiriya birayê xwe yê Rojavayê Kurdistanê bike. Mamoste ez dilxwaziyam heye nû ev Kurdê me nî Ewropa jî timî bala wan li ser miletê wan bi, ser welatê wan bi, li ser her çar perçeyê Kurdistanê ez ne tenê qala Rojava dikim. Ez jî ev wilo bi serê min jî hat dema ku tiştek bi dest min dernediket Rojava êrîş hat ser wê lê ser sosyal medya min gelek kar û xebat kir. Ez bêrîm ew jî ku nikarîbin tiştekî li welatê xwe bikin li ser sosyal medya kar bikin û ez ê piştgirtiya wan bikim. Belê. Wekî din Sîpan beriya gem dawî bikin tiştek heger min ji bîr kiribe tu bixwazî bînin ser ekranê ji temaşevanan niha li te temaşe dikin tu bixwazî tiştekî bêji gotina te dawî kerem bik. Gotina min gotina min dawî ez bi hêvî me ku çi kesekî li ser sereserî cîhanê bi bi zimanê xwe nê kurdî bi bi zimanê dê bi girêdayî bi û herdem zimanê xwe pêş xin, zimanê me nasnama me ye. Gelek Kurd li Ewropa hene zimanê xwe ji bîr kirine, ez bi hêvî me hûn vegerin bi zimanê xwe biştexilin û malbatê li Ewropa jî ê ku li vir dijîn bi zarokê xwe re bi Kurdî biaxivin, zarokê xwe fêrî zimanê Kurdî bikin û saeta we xweş be û ez gelekî kêfxweş bûm ku ez bor derketim bi rastî em jî kêfxweş bûm. Wek dibêje we pişta me wilo girt. Ez bêtir dixwazim em xwe pêş xin hakê û saeta we gelekî xweş be. Belê Sîpan rastî jî stranek ji wan Haco heye dibêje ji welat re dibên zane û xwende kesên xwende xwendevan û zane ji welat re dibên heta ku welatan avan bikin. Gelekî spas Sîpan Cuma çalakvanê medya civakî ji bajarê Bochum yê Elmanyayê ti bawayekî zindî li gel me hazir bû. Gelek spas mamoste saeta we xweş be.